Ez Nizar Mistafa xelkê gundê Avihê Akincî Melbatîfa. Gundê Avihê jî dikevit devera Guliya serim nahiya Batîfa ve. Em jî wek xelkê gundê Avihê me gelek şînwar yê gundê Avihê hey. Mîna zeytînê gundê Avihê. Min pisyaraş kesayetî û rihspî û maqûlê gundê Avihê kirî. Ku dîroka van zeytîna bo kengî zivret, ev zeytîne kengî hatine çandinê. Gelek babkalên me yan jî em şîn bijîn kesatiyên me li demekî gelek dirêj behs dikin. Bêjin ev zeytînê te avihî hatin divêrê û çon bû bêcanê. Yani hatin gundê avihî ji bêcanê hatin gundê avihê û çon bû bêcanê. Akincî bîn li bêcanê. Hingê mesela hingê gotê mala ala sê gund bîn dêrîşkî avihî nerimkî hingê gotê mala ala. Dîroka dîroka van zeytîna li dî vekolînê zanistî ku me pirsyar lê kirî û yê yê zanistî bi akademî bi têr û tesel behs serhatî kinê zeytîn êkê ji darê here kevnar e. Ku dîroka zeyt sala zeytînê gelek tê behskirinê. Ev zeytînê te jî bê mubalaxe vê sihbetê dêkîn îhtîmala da pesin bo van zeytîna neyetkinê bes belge ve dê beheskîn 3000 sala pitir ev emrê vê zeytînê li gundê Avihê. Wey dî jî zeytîn berûbûmekî gelekê baş e mifa heta Rabbil Alemînê di Qur'anê da sureta we tînî we zeytûnî da ya hey ku mifayekî gelek baş ji zeytînê tê wergirtinê. Em spasiya xelkê gundî dikîn ku bo parastina van zeytîna heta nûke çi zarar negihande van zeytîna bo da emrê wan zêde dirêj bibe. Dîsa jî daxwazê cihê peywendîdar dikîn ku dîvçûneke van zeytîna bikin bên tomarkirinê bo cihê şînwarî ku hinde zeytînê gelek kevnê li gundî heye. Ev zeytîne belge dê behs lêkîn ku devera guliya giştî û li devera bêcanê bi taybetî zeytînê ji wan kevnatir nînin. Ehmed Bek meşan seyranê.